Belê temaşevanên hêja li ser dawîn rêkeftina Tirkî Amerîkî derbarî avakirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê niha jî birêz Mistefa Cuma endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li stûdyo li gel me ye. Birêz dema te baş be piştî sê rojan ji danûstandinên berdewam navbera Amerîka û Tirkiyê. Tirkiye ragihand ku ew li gel Amerîka gihiştine rêkeftinekê derbarî navçeya aram. Îro Amerîka ragihand ku tu rêkeftin li gel Tirkiye derbarî navçeya aram nehatiye kirin. Baş yanî ev ferq û cêwazî di lêdwanan de çi ji rove jêrê tê kirin? Belê bi qenaetê min wedat hacetî danûstandinekî kûr e. Ne bawerim her du alî dikarin bi zû bigin rêkeftinekê ji bo devera aram ji bo yanî wetakî siyasî girîngtir heye. Yanî ev mijara hanê nema bes yanî ino Tirkî bêje ez ê derbasî Rojava bibim. Ev yanî bi rastî gelek muadelatê siyasî diguherê heko heko wa çêbê. Qenaetê min Emrîkî hebûna wê li Rojava wê cewazê nade ku Tirkî îro karibe û bêje ez ê derbas bim û Emrîkî bêdeng bimîne. Ez dibêjim ne wa ye. Her danûstandin heye. Tiştek hate gotin berî du roj derket got sê xal bi nav bûn yanî ino îtîfaq navbên her du aliya da li ser hatî kirin. Yek jî wek mîkanîzma muraqeba mintiqa Amên wê çawa be. Ya diduya wek bi erebî tê gotin ğurfet emeliyat her du alî wê tê da bin. Ew jî li hundirê Tirkiyê ne li aliyê Rojava û û yanî ew devera aram bibe yanî derbasbûnekî selametî ji bo hek û ewla jî înan vegerine. Bi qenaetê min em mewdû hemû îro hîn di dan û sandinê de her du alî jî wek ku ew dixwazin wergav tenî nebûye. Ne gor dilê Tirkiyê tişt tê meşandin ne gor Amerîka tê meşandin. Li vir ez dibêjim ev behsekî kûr û dirêj jê re lazim e, wextek dî jî jê re lazim e wê hîn jî di danûstandinê de bin hetanî ku bigin tefahumekî gor musteqbelê Ê baş birêz yanî rêkeftina Amerîka redkirina Amerîka ji rêkeftinê dema ku dibêje ew bi zelalî ew li gel Tirkiye negeştine tu rêkeftinekê derbarê navçeya aram. Ev yek tê çi wateyê? Em dikarin bêjin ku navçeya aram li gorî daxwazên Tirkiye nayê avakirin? Ev wate jê re tê kirin? Muekked e, muekked e wek daxwaza Tirkiye nabe. Ez nikarim yanî xwe razî bikim ino Emerîkî rojava bin û Tirk jî derbas be û Emerîkî berjewendên wan heye hinek jê girêdayê wed'ê Kurdî ve hinek jê girêdaye bi yanî bi terorîstiyê ve bi DAIŞ ve a ku Emerîkî îro terkîzê ser dikin ino DAIŞ carekî dîn vegeriyayê xwe ava kiriye li hundirê Iraq û Sûriyê. Li vir yanî ez dibêjim Emerîkî mecbûr dibin carna vî mewdu'ê bidin pêş ji bo ku mesela danûstandina herêma aram hinekî bi derengî bikeve ew dirêjkirin jê re lazim bê. Ji bo wilo ez dibêm Emerîkî qebûl nake wek ku Tirk dixwaze û Tirk jî ne razî Tirk dixwaze yanî hedefek wek ez tê digim. Hedefek Tirkî heye wextê derbas be ji bo têkçûna pirsa Kurdî ye. Ne ji bo were alîkar be bi Kurda re yanî herêmekî aram ji bo Kurda ava bike. Ji bo xwe dike ne ji bo Kurda dike. Di vir de ez dibêm yanî ev çîrok hinekî bi hacetî danûstandinekî ferehtirî wilo ye. Ez bawer im Emerîkî li ber vê meselê baş disekinin. Belê, lê em ê eva bi xwe girêdayê berjewendê Emrîkî ba. Gelo Emrîka yanî demek nêzîk de wê ji Rojava derkeve ya na? Bawerê min na. Madem dernakeve ez dibêm bi hacetî ev mewdû bi hacetî yanî nîqaşekî ferehkirî waye ku bikin tefahumatin bihêz wedê Emrîkî jî têk neçê hebûna wê stratîjiya wê ji bo herêma navîn yanî mesaîl ne gelek ferehtir mestir hene lê yanî sereke dewleta Tirkî bîtir îro zext dike ji bo ku hinek encêdatê dîn hene li cîne dîn jê re pêk were muqabilî ku no heko Emrîkî Biçekî hinek tenazul jê re bike li cîkî dî. Baş birêz Mistefa yanî ji ber çi? Tirkiye bi rengekî rêkeftinê şirove dike, Amerîka bi rengekî din şirove dike. Wek ku me got, Tirkiye dibêje ew li gel Amerîka gihiştine rêkeftinekê. Amerîka dibêje tu li hevkirin li ser navçeya aram nehatiye kirin. Helbet nameyek heye Tirkiye dixwaze bigihîne Amerîka. Bi nerîna te ew nameya ku Tirkiye dixwaze bigihîne Amerîka çi ye? Niha ez dibêm alî çi girêdayî bi pirsa Kurdî bi ferehî. Ne mumkîn e wed'ekî herêma navîn têkeve selametî heko pirsekî girîng hê ê gelê Kurd li nav çar dewletan hatê parçekirin. Ez dibêm Emrîkî li bîra wê ye. Wextê ku Tirkan re danûstandinê dike ev ev wek armancek li pêş wêna ino dibe ev mewdû hinkên ferehî bê ew kirin. Di vir de ez bêjim PYD, PKK, Abdullah Ocalan ev yanî rêbaza ku nav xwe kirine û demokratî ye, felsefa Abdullah Ocalan ev rengê ku ewna pê danûstandinê û karê xwe bi cî dikin ez dibêjim Vaya belkî di bin re îazekî dî jî heye ji Tirkan ku Abdullah Ocalan bi vî rengî dengê. Vaya dixwaze bêje weke enî îcazake dide Tirkan ku derbas be û qiyada PYD jî ji xwe dibêje em qebûl dikin heta 5 kîlometr. Na 5 kîlometr bajarê Kurdî hemû ket ket hundirê wa 5 kîlometra. Îca li vir ez dibêm yanî mewduê me nema ne 5 kîlometre ne 30 kîlometre. Gelo yanî tê qebûlkirin cem Emrîka têketina Tirkiyê wê wê pirsa Kurdî pêş xe yan dikê li paş bixe, her dikê li paş bikeve û yanî nemûne li pêş me heye Efrûn çi lê çêdibe. Hekû Rojava jî kê wa be, ez bêm tu berjewendên Emrîka nînin ku îro ji Tirka re qebûl bike û Emrîkî li Rojava bin û Tirkî jî derbas be. Ez dibêjim li hevdû naye yanî tiştekî siyasî ne meqbûl tê. Ji bo wilo ez dibêjim ev mewdû hinkî tecîl dibe. Yanî welew Tirkî bêje em gihîştine tişkî Emerîkî bê em negihîştine kê ev siyaset e û ev bir re ji xwe re karek dibe. Bes yanî tiştek tê ajotin ji alîkî dîn di riya PKK re îro ji nuh va carekî dî tê gotin weke enî Tirkan wilo li serê wê hatiye No Kurd ke enî ke dewlet ke çêkin. Heta Abdallah Ocalan bêje em dijê dewleta Kurdî ne. Ti dewletê Kurdî çê nakin. Baş e. Baş ev nameya Ocalan ji ber çi di vê demê de hat birêz? Belê girêdayê bi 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 vê mewduayê herêma aram. Niha ku ku Emrîkî bi xweşikayî di vê meseleyê de cihê xwe bigirin û dev ji Kurda bernede yanî Tirk derbas nebû. Wextê derbas nebû Tirk dihesibîne îdarakî siyasî heye. Xaseten mubadera Fransî. Îro helwesta Emrîkî ku no Yanî armanca Abdullah Ocalan ji vê ji Belê ez ê werim ser. Ez dibêm yanî wek ku Emrîkî dibêjin pêkhatên Rojavayê Kurdistanê ku bi hevdu re bigin tefahumekî, rêkeftinekî nû, îdarakî siyasî nûh bê çêkirin. Eva yanî Tirk xwe dibîne weke enî projeyê wê yê siyasî têk çû û ê Kurda bi ser dikeve bi hebûna Emrîka. Di vir de ez dibêm ev xîlaf di navbera her du ka de tê zelalkirin. Ji vî sebebî Yanî îa ji Abdullah Ocalan re heye, ji pkk re heye ku bi vî rengê hanê bêjin. Carekê bêjin em dewleta qebûl nakin, em çê nakin. Carekê bêjin em qebûl dikin Tirk 5 kîlometre derbas bin. Ji ber wed'ê wan li hevketî ye, wed'ê Tirkî jî pê re ne gelek xweş e. Ez dibêm yanî terkîza Emrîka li ser vî mewduî bi rengê ku Emrîkî dibînin ino pêkhatên herêma Rojava ji nuh ve îdarekî xwe yê siyasî ava bikin, ev a durist e, ev a baş e. Herêma aram muekked ji mesleha Kurda ye ku bi rengê rengê em dibêjin çêbibe. Bi îşrafa yanî esayîşa navdewletî çêbibe. Bi îdarakî dewlî bê, ne bi îdara terefekî ku qediya Kurdî wî va girêdaye. Pirsek bird heye. Hûn ne kesê berdewam hûn daxwaz dikin ku ev navçeya aram were lidarxistin yan jî were avakirin divê di bin serpiriştî yan jî îşrafa Netewên Yekgirtî de be. Wekû xuya ye wê navçeya aram di bin siya Amerîka û Tirkiyê de be. Heta çi radeyekê wê metirsiyê li ser Kurdan hebe? Eger bin siya her du welatan. Belê belê. Na em bêjin bin îşrafa Umel Mutehide ji Kurdan re baştir e. Û rengek ji vayî yanî wek em navê wek hîmayet e ji bo Kurd. Lê lê eva bi hezêtî biryarekî navnetewî ye. Eva hîn bi serî nebûye. Îro tiştê ku kê bibe, heku kê bi serî bibe, dikê bi tefahumekî Tirkî Emrîkî çêbibe. Li vir hinek dîplomasiyetekî Kurdî tê xwestin bi rastî ku karibin bi xweşikayî dan û sadenên xwe bi her du aliya ve bikin ku yanî Kurd jî tê de têk neçe wed'î wî û xera nebe û Tirk jî yanî serê wê de bê qebûlkirin û ev Kurdana ne xeter in ser wê û xaseten yanî hemû alem jî dizane ku ti şer didê Tirkî ji Rojava çênebûye. Ne ji alê PKK û ne ji alê tu kesî dîn. Li vir ez bim yanî car dîn Tirk dibe ew jî razî bibe xwe qaneh bike lê car hinek rêkeftinek lazim e ku xalê wê hebin gor wê na îcar Tirk bê yanî bê razîkirin. Baş birêz eger navçeya aram hat avakirin di navbera Tirkiye û Amerîkayê de bi nerîna te pêşeroja çekdarên PYD û çarenivîsa wan di wê navçeyê de wê çi be û rola ENKSê di heman navçeyê de wê çi be? Niha heq û çêbû ji xwe bi tekîd yanî wê ew leşkerê han dervayî wê herêmê bin. Yanî mesafeta ew herêma aram ta çend e? 5 kîlo ye, 10 e, 30 ye, çi ye? Ji xwe ew hêzên leşkerî dibe piştî wê bê. Eva bi nisbetî Tirkiyê yanî yek ji zemanatê ku Tirk dixwaze ino eva dûrî sînor ketin yanî tu xeter li ser Tirkiyê nabînî. Rola ku Encumena Niştîmanî Kurdî bi bawerim yanî îro jî jê tê xwestin ku niha şandê wê gerek Gerek a niha jî li derve bana, li her dewletê bana danûstandinek siyasî pêk hatiba. Heta bi Tirka re bi dervayî yanî bi çi cîhatên siyasî ku îro îşê wan ji herêma Rojavayê Kurdistanê û çi ji hundirê Sûriyê hemû heye, ez dibêjim jê tê xwestin ku li bitandinekî nûh zû dikaribin xwe bidin xuyakirin ku Yanî nêrîna wê siyasî ji bo ji bo vê mesela hanê bidin xuyakirin û zelal bikin pêş yanî van dewletê hanê ji ber ku bîtirên dewletên ku îro bi hêz in ew in ê ku me'nî ne bi wad'ê Sûrî. Baş em ê werin ser em ê behsa pêşmergeyên leşkerê roj jî bikin. Hûn wekû encûmen we kar ji bo vegera pêşmergeyên roj we kiriye wê eger behs hatibe kirin wê rola wan di navçeya aram de wê bi çi rengî be? Wê rola wan çawa be? Belê niha taban hinek xelk dibêjin deka pêşmergeyên roj bira şevekî tarî û hema derbas be çi şer dibe çi kuştin çi dibe. Eva ji xwe re nêrîneke însanên ku dilxwazin dixwazin bawer azû çê bibe wilo dibêjin. Niha Pêşmerge Roj bi hacetî biryarekî siyasî girêdaye bi wê herêma aram ya ku îtîfaq ser bibe navbênê Amerîkan û Tirkan belkî yanî xeleka wê ferehtir be hinek dewletê dî jî di hundirê wê de hebin wek rengê em dixwazin. Heko wa çêbibe ji xwe wê çaxê îdarakî siyasî nuh çêdibe ew îdara siyasî nuh bi hacetî Quwakî leşkerî ye ku karibe alîkar be pê re ji bo selametê çêbike. Wê çaxê pêşmergê roj wexta wê tê bi rastî di dimnê wê hala siyasî ku ez dibêjim pêk were bikûn xîlalê fetrakê wê ew jî li wir be. Baş birêz em ê werin ser şandina karwanên leşkerî yên berdewam ji aliyê artêşa Tirkiyê li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê. Eger Tirkiye dibêje ew gihiştine rêkeftinekê li gel Amerîka derbarê navçeya Aram, ji ber çi hebûna xwe li ser sînor roj bi roj xurtir dike, bihêztir dike, zêdetir dike? Sedema vê yekê çi ye li gorî texmîna te? Bawer im ji bo ku hinek acendatê siyasî li cî nedî bimeşîne. Eva yanî wek prêseke, wek zexteke li ser vî wed'ê siyasî ku îro yanî ne gelek durist e wilo rabê ser xwe. Yanî eger niye ku Ev yek tê wateyê ku artêşa Tirkî yan jî hikûmeta Tirkiyê em dikarin operasyona xwe ya leşkerî li dijî Rojhilatê Çemê Feratê encam bide ya na. Ji ber ku gelek dibêjin tevî rêkeftinê eger heye ku Tirkiye operasyona xwe li dijî Rojhilatê Çemê Feratê encam bide. Nerîna te li ser vê yekê çi? Niha yanî hinek mantiq ji vê meseleyê lazim e. Yanî îmkan heye Tirkî êrîşî Rojava bike û Emrîkî li wê derê ne. Ya divê Emrîkî muwafqakî zelal bidin ya jî wê Tirk nikaribe. Îcar kombûna leşkerê wî li ser hidûd. Bawerim wek prêseke, dexteke ji bo ku zûtir bigin rêkeftinekê bi nisbetî herêma aram. Yanî gefxwarinên Tirkiyê tenê devkî ne. Çawa? Tenê axaft tenê gefên Tirkiyê oh. Gotin in bes tiştek li ser erdê nabe. Belê ji bo ku belkî zûtir bigin rêkeftinê ya jî yanî li Idlibê li Cînedîn mecal bî tirştirka bê vekirin muqabilî ku li vir tişkî nake bi îhtirama ji Amerîka re yanî wek êrîşî Rojava nake li Cînedîn ku hinek îmtiyazat û hinek tişt ji bo wê hebin. Ecendat newê dîn hene li gel Rûsan, li gel Îraniyan, li gel Beşar el Esed yanî tiştekî ferehtirî vî mewdû'ê heye. Di wir de wê karibê hinek yanî tiştine bi dest xwe bînî. Belê gelekî spas ji bo endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Mistefa Cimat îro mêvanê me bû gelekî spas ji bo te. Spas.